Belê temaşevanên hêja careke din zê vegerim Girkêlegê bi riya Skypeê Ehmed Seyîd Mecîd endamê Desteya Rawişkarî ya PDKS'ê ku di heman demê de bavê ciwanê bi navê Sîdad yê ku ji aliyê ciwanên şoreşger do hatibû revandin û piştî îşkenceyê li çolekê hatibû avêtin. Mamoste Ehmed dema te baş be. Mamoste Ehmed, ji ber çi kurê te Sîdad hate revandin ji aliyê çekdarên PYD'ê ve, ji aliyê ciwanên şoreşger yên bi ser PYD'ê ve û wan ciwanan çi ji kurê te re got, çi jê dixwestin? Xwişkê wela dengê te baş nehat, min pirsa te fêm nekir lê ez dizanim mewdû Baş e, pirsa xwe dubare dikim. Mamoste Ehmed pirsa xwe dubare dikim. Ji ber çi ciwanên şoreşger kurê te Sîdad revandin û li çolekê wî avêtin piştî ku wî îşkence kirin û lê xistin, çi jê re gotin yanî çi jê dixwestin ji ber çi ew revandin? Xwişka Delal dîsa dengê te nehate min ku dengê morê te ez ê bêjim şevê dî. Baş e dengê te baş digihêje. Saet 7:30 grûpek çekdar rû nixumandî ev ne Ne cara yekê ye ev kesê hinê va karê hin xirab dikin û xuya ne berçav in yanî kes ne rûnixumandî bi vê hurriyetê di nava beledekî weke Rimêlan de û hicûmê bidin bi şeş museleh û ji tirimbêlê wî peya kin û bibine çoleke nenas û lêdan û îşkence bikin û bavêjine çolê. Bi rastî ev cihê pirsê ye, ev cihê pirsiyarê ye. Ew kesê xwe dibîne desthilat. Ew kesê xwe dibîne berpirsyar, em jî wa pirs dikin. Em dibêjine wa kerem kin, hûn dibêjin em desthilat, hûn dibêjin em parastina we dikin. Ka kerem kin ev kî ne ev kes? Ev ne ev ev sê car e, ev cara sisê ye bi sûda tenê re ev kar tê kirin û xeyrî bi dihê xorta re hatiye kirin û bi dihê çelekvan re hatiye kirin. Belê. Belê çi jê re gotin mamoste Ehmed? Yanî doh dema ku kurê te Sîdad revandin çi jê re gotin? Çi jê dixwestin yanî ji ber çi wisa kirin? Baş e eger dengê min digihêje te sedem çi bû yanî çi ji Sîdad re gotin dema ku ew revandin? Negotin ji ber çi ew revandin? Û hinek gotinên xirab, gotinên dijminên nebaş di heqê wî de gotin û gotinê ev cezayê te ye. Yanî ew cezayê wî ez nizanim cezayê çi ye ez nizanim. Yanî cezayê kurdbûna wî ye, cezayê çalakvaniya wî ye, cezayê kesek xortek camiî ye, xwendevan e, cezayê çi ye ez nizanim. Yanî karekî wî yê xirab nîne heta ku cezayê wî bê. Cezayê wî ne ev karê wî ne. Hekar ev karê wî yê xirab bin ez nizanim. Hekar ceza wî ez nizanim. Baş e niha rewşa tenduristî ya Sîda çi ye? Xwedê xwişka delal yanî tenduristiya wî ne înşallah baş e yanî li lêdan xwariye li pişta xwe xwariye li çavê xwe xwariye gelekî karekî xirab pê re kiribûn çendî muhawele kiribûn belkî ji wilo xirabtir jî hatiba kirin lê dîsa em dijin elhemdulillah ji nahiya tenduristî ve baş e baş e û Xwedê ev karê halo yanî ne me şerê rêbaza me têne em dirabin û ne em ser devjê rêbazî jî diqerin ev karek e em karek em karekî kurdîtiya xwe dikin yanî ne mineta me jî kesekî heye Baş e û ne em yanî. teleba cezayê û em teleba ewedê jî kesekî naxwazin. Belê. Baş e mamoste Ehmed yanî te hewl nekir ku tu seredana navendên PYD'ê bike tu ji wan re bêjî ji ber çi wisa kirine yan jî şandeke wan seredana Sîdad nekirin ji ber ku ew xwe dikin berpirs li Rojavayê Kurdistan. Xwişkê îro niha anha ji vir çûn hatin wek xwe dan naskirin ku em yê mukafehet cerîme munezema ez nizanim ka çi dezgeha hatin ev gotinê me ji te re dibêjim ev jî ji wa re gotin û me got yanî got ka eno tu bi nas dikê kî ne min got na nas kim lazim e ûn nas kin ne ji min pirs kin ji xwe pirs kin ka kî ne ûn nas kin ev mesûliyeta we ye hinga di nava beledî weke nava rimêlan de û girtiye yek yek derî jêr nîne û ew derî jî Esayîş berin. Ew mesûliyeta we ye ne mesûliyeta min e. Mesûliyeta ew ê xwe dibînê desthilat, mesûliyeta ew xwe dibînê parastinê dike û mesûliyeta wî ye ne mesûliyeta min e. Baş e mamoste Siyad, bi xwe tu endamê Desteya Rawişkarî ya PDKS'ê ye, ez dixwazim wê pirsê jî ji te bikim. Ji ber çi her dem bêhtir endam û alîgirên partiya we li devera Dêrikê be, çi Girkêlegê be, çi Çilaxe be, li devera Cezîrê bi taybetî tên armanckirin, ji ber çi? Xwedê xwişkê yanî ez dibêjim belkî nakokiya siyasî ye wele ti karê me yê diyê xirab nîne yanî em. Em tev de xuyayî ne yanî kêmê me 23 salê me em kesên partî ne, em kesên çalakvan in, em tevgera kurdî de em xuya ne. Ti karê me yê xirab nîne. Xeyrî nakokiyê siyasî yanî xîlafat siyasî ye tiştek dîtin neye. Û ez dibêjim belkî ne xîlafat siyasî ye jî yanî em ne muxtelifê siyasî em ne muxtelifê em wek tevger ne muxtelif siyasî nuqta terefek dî xwe desthilat bînê me bînê muxtelif xwe re ew mişkila wê ye ne mişkila me ye. Belê gelekî spas û em silametiyê jî ji kurê te Sîdad re dixwazin. Gelekî spas Ehmed Seyîd Mecîd endamê desteya wê rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Girkelegê tu li gel me bû.